Bînerên Ajansa Xanî dem baş. Cîhan berdewam di guhorînê de ye. Her rojeka ji xew re dibîn dibît bi guhorînek û milmilaneyeka nû ji xew re bîn. Ji wan jî ev hêrişa niha li ya Hemasê li ser Îsraîlê û ku ew nakokiyên di navbera her dukan de bûye gerê wê çendê ku berev qonaxê mezintir bibet. Niha jî Doktor Mihemed Îhsan li def me amade ye. Ez dixwazim li ser evan guhorînên derfetên beramberî Kurdan çi ye ji wî bipirsim. Doktor ev demê te baş bîtin. Doktor wekî diyar e ku cîhan berdewam di guhorîneka nû de ye û rojane her rojeka em ji xew re bin belku nakokiyeka nû de rû detin. Erê derfeta beramberî Kurdan çawa ye? Kurd pêdivî ye çi bikin di van nakokiyan va guhorînan de? Zor bikin zor e. Axiftin zor e, xeyarat zor in, tumuhat zor in, nişîvî jî zor in rastî. Pêdivî yekem şit yekrêz bin. Nav mala Kurd yek rêz bit. Duwem bizanîn me çi divêt, vijin çi ye? Ru'ye çi ye, te çi divêt tu bikeyî? Tu berew kî ve dêçî, bi çi qonaxê dêçî? Bo çûna min a evro rastî em li wez'ekî xirab de nin Kurdistanê. Rastî gorankarî têne kirinê dewrûberê me belam em miste'edî teqebula wan gorankariyan nînîn. Em me jî me digevirîn te ve, te dizivirîn te nuqteyekî tir. Bo çûna min em hemî cara reactionist bîn. Şûlê me îtîmad kiriye fiil hebit em çî ne redfiilî. Em çi ca nebîne xudanê xwe fiilî. Eme karîse ye. Rastî. Ji ber hindê em bo çûnê me dibêjim lazim em xwe biguhorîn gele tişta me guhê xwe bidîne xudanê fikrê. Ok, siyaset te heye û tesahuf fikir heye. Siyasetmedar ciha tenfîzî dikir bes em mihtacîn guh pitir, çavekî mastir, dilekî gewretir, mewzûîtir, dûrtir ji nîfaqê berê xwe bidîne wez'ê navdewletî da bizanîn em ê berev kî veçîn. Doktor dema em nûke evê nakokiya di navbera Hemasê û Îsraîla de dibînîn, Kurd wekî ser siyaseta derekî eger em behs bikin Kurd pêdiviye bêlayeniya xwe çend biparêzî? Te bêjim eme siraekî ezelî ye, siraekî kevn e, siraekî taze niye. Te pisyara xwe got hicûma Hemasê li ser Îsraîlê nexêr ev rûke xelkekî tir bêje te Îsraîlê hicûm dike ser Hemasê. Boçûnekî tir e. Boçûna min ew e eme karekî siyasa xaricî karê hikûmeta îtîhadî ye. Em ne li vî layê bidîn ne li vî alî bidîn. Daxiliyên me muşkilêt Mastirêt heyn, tehediyatêt Mastirêt heyn, ser êşêt Mastirêt heyn. Di şerê Îsraîlî ji ber hemî haleta de şilqavayî dê gihete me. Hemî hala şilqavayî dê gihete me. Ma te nedît ev rûke ji berî çend roja Herîrê te qesif kirinê, dê Hewlêrê te qesif kirinê şerîk me. Sebeb? Bo çûnê ciya hene lazim êk hezer bid vî mewzû. Ev mewzû eyarî niye. Em jî pêtiviya hecmê xwe heqîqî bizanîn. Em ne hind wesa sahib quwet în, ne û dewliyên jî em wesa bi quwetek în û gelek şûlehê ne karê me ye. Ango doktor bo çûna te pêdivî ye em bêlayeniya xwe parêzîn di evan nakokiyan de? Em me çi hebit em îlan nekîn. Bêlayen bîn neaxivîn, axiftin ne bo me ye. Tu ser astê şexsî te ye heybe ser astê hikûmî ye muşkila te ye. Rastî ev e ne muşkila me. Me muşkil Doktor zor spas bo te. Ser çavê te. Belê wekî doktorî jî diyar kirî ku li ser astê jîngeha derekî de kurd pêdivî ye bêlayeniya xwe biparêzî te her nakokiya hebîtin divêtin ew nakokiya xwe di vê nakokiyê de bêlayeniya xwe biparêzîtin.